Endamê Müzeyê Adilkan Adenjî dibêje galeriya nû ya hunerên Afrikayê li Muzexaneya Hunerê ya Denverê dîzaynên dîrokî û yên hevdem tev li hev dike û maskeyên bi avayên ku ji rûla wan ya çandî rastir nîşan dide. Ev beşeke ji civakê ye ew tiştekî fonksiyonel e gocarînan xwedan rengên dîrokî û giyanî ye tevahiyên rengên mesqeriyê performans û mûzîkê heye pir tiştî li wir hene temaşevan dikarin his bikin ka tevahiya sînaryoyê çawa ye. Galeriya herî dawî piştî restораsyonê ji nû ve vebûye. Wêneyek hunermendê Nîjeryayî Moyo Ogundeb rengek nû daye Muzexaneyê. Peyama li paşê wê xebata çand û ola Ewropa nîşan dide bawayekî formên kevin lê bi rengên hevdem. Adenjî dibêje organîzator li hestên balkêşên galeriyê da digerin ku muzîka Afrobeat ya hevdem bi dengek nizm tê bihîstin. Raporta Scott Stern, Cet û Zel Dengê Amerîka.